Slav hevalno, îro di vê videoyê de ez dixwazim terîfekî ji brokoli û pîvaz nîşanê we bikim. Terîf bê glûtenê û wekertim gelek hêsanek ham dest pê bikin. Pêşî ez bingeha me de dikim. Ez ardê bahîvê û ardê genimê re jî xaf bi hev re baş tev dixim. Piştre rûnê û zehîndê jî dixim nav û her tiştê dîsa baş tev dixim. Berê her tiştê min çiyayê xwe hêran dibû û ava kelê xistibû nav. Niha xwata rewşa jêlê. Di mitbaxa vêgana de hevalno ev teknîk şûna hêkêtê karandin. Hem ji çiya hevîrê qirçîn dike ku gelek xweşa min tê. Belê ez çiya û hevîr bi hev re yek dikim. Hinek xwe jî dikim nav. Biloverek jî çê dikim û hêdî di nav qabekî şê cîh dikim. Hûn dikarin bi destê xwe ve jî cîh bikin, hûn dikarin pîskaniya li kariyê xwe bikin. Da ku bingeh dema pijandinê ranebe ez qul çê dikim û dişînim firnê ji bo 10-15 deqîqe. Heta bingeha min dipije ez ê hundirê kîşiya me de bikim. Pîvazê xwe ez nîv gilover hûr dikim. Ger brokolî mezin ez wan jî bi destê xwe biçûk dikim. Di nav beroşê ez destpêkî pîvazê xwe dipêjim, xweyê bîber dikim. Piştre brokolî bi sîr dipêjim, ger hewceyê av jî dikim nav. Belê pîvaz û brokolî amade ne. Niha jî ez ê di kaseyê kur de her tiştê bikim yek. Pêşî ez hêk dişkînim û baş tev dixim. Piştre hêdî krêma dixim nav. Xweyê bîber ji bîr nakim. Penîrê qeşar, pîvaz, brokolî jî dixim nav û baş tev dixim. Her tiştê derbasê bingehê pijandî dikim û dişînim firnê ji bo 15-20 deqîqe. û kîşê min ê bê glûten ji pîvaz û brokolî amade ye. Hevalno ger ve terîf eciban ji kerema xwe ji bîr nekin, ji par ve bikin, şîrove bikin û biecibînin. Bimînin di xêrê xweşiyî de heta carek nû.